Ji stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dembaş niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr sisê ye fermo ser nûçe. Salek li ser şehîdbûna Pêşmerge Fexredîn Hisên re îro derbas bû. Şandeke PDKS'ê seredana malbata Emîr Hamid bi bûneya derbasbûna pênc salan ser binçavkirina Emîr Hamid ji aliyê PYD'ê ve derbas bû. Hilmeteke girtin û binçavkirinê li Efrînê dest pê kiriye. Dem baş. Salek li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Fexredîn Hisên re derbas bû. Şehîdê Pêşmerge Fexredîn Hisên di yazdehê çileya sala borî de dema ji erkê xwe vedigeriya mal li parêzgeha Dihokê rastî bûyereke hat û çûnê hat, di encamê de şehîd bû. Fexredîn Hisên di pileya mulazim ewel di nava hêza du ya hêzên pêşmergeyan de cihê xwe digirt û termê wî ji bo Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin û li gundê xwe Rikava bi xak hat sipartin. Bi bûneya derbasbûna pênc salan li ser binçavkirina çalakvan Emîr Hamid ji aliyê PYD'ê ve, doh piştî nîvro şandekarê xistina Qoştepaya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye seredana malbata çalakvanê Kurd Emîr Hamid li kampa Qoştepe kir û hemgîniya xwe ji dayik û hevjîn û zarokên wî re da xuyakirin. Binçavkirina Hamid ji aliyê çekdarên PYD'ê ve şermezar kir û hêviya azadiyê ji Emîr Hamid û hemî girtiyên Kurd ji zindanên PYD'ê de kir. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar bi hilmeteke girtin û binçavkirina welatiyan li navçeya Mabata ya Efrînê rabûn. Herwiha li navçeya Şiyê jî hilmeteke girtinê ji aliyê çekdarên El Emşat ve hat encamdan û ji kesên ku hatine naskirin du karmendên perwerdê û nasnameyan bûn. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê zincîra girtin û binçavkirina welatiyan berdewam e. Ya herî dawiyê dewriyeke hevbeş ji artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar û polîsên leşkerî bi helmeteke girtin û binçavkirinê li navçeya Mabata rabûn. Her wiha li navçeya Şiyê jî grûpa çekdarên El Emşat hejmarek ji welatiyên Kurd li navçeya Şiyê girtin û ji wan du fermanbaran hatin naskirin. Li gor jêdereke taybet ji nava bajarê Efrînê ji Arkê re ragihandiye ku duh roja Înê grûpa çekdarên El Emşat hejmarek ji welatiyên navçeya Şiyê ya Efrînê girtin. Ji kesên hatine naskirin Ehmed Mihemed Kalo ku bi xwe di navenda perwerdeyê de kar dikir, her wiha Mihemed Coco ew jî di navenda nasnameyan de kar dikir. Jêderê her wiha da zanîn ku ji bilî navçeya Şiyê li navçeya Mabata jî helmetek girtin û binçavkirinê duh dest pê kir ku ji aliyê dewriyeke hevbeş ji artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar û polîsên leşkerî hatibû encamdan û hejmarek ji welatiyên sivîl bi taybet li gundê Qenterê girtin û binçav kirin. Jêdera nexwestiye navê wî were eşkerekirin amaje pê kir û tekez kir ku helmeta girtin û binçavkirina welatiyên sivîl ji destpêka derbasbûna Tirkiyê û grûpên çekdar ji bo Efrînê berdewam e. Ku tometên cuda cuda yên dûr ji rastiyê li ser wan disepînin da ku xwe bigihînin merem û armancên xwe ji xwestina pereyan li hember serbestberdana wan girtiyan. Ji ber kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê bi dehan malbat ji Efrînê bi neçarî derketine û berê xwe dane Tirkiyê û Herêma Kurdistanê û li şûna wan de Ereb hatine bicihkirin û proseya guhertina demografiya Efrînê roj bi roj mezintir dibe û xelkê resen yên Kurd êdî bûne kêmnetew. Berpirsên Tirkiyê li ser sînorê Sûriyê civînek ji bo gengeşekirina çarenvîsa Idlibê li dar xistin. Wezareta Berevaniya Tirkiye di twîtekê de ragihand ku îro berpirsine Tirkî pilebilind li ser sînorê Sûriyê civiyan ta ku pêşhateyên dawî yên parêzgeha Idlibê gotûbêj bikin. Ji aliyê xwe ve Ajansa Anadol da zanîn ku di civînê de rêkeftina Sûçî ya ku Tirkiye û Rûsya li ser rêkeftin û hewlên rawestandina şer li Idlibê hatine gengeşekirin. Civîn her yek ji Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xelûsî Akar û Serokê Erkanê Tirkiyê Yaşar Guler, her wiha Fermandeyê Hêzên Bejayî û Serokê Sîxurên Tirkiyê pêk dihat. Hikûmeta Kanada hewla pêşwazîkirina bêhtir ji melyon penaberî dike. Wezîrê Koçberiyê Ehmed Hisên raporta salane ji bo parlemana welatê xwe pêşkêş kiriye û di raportê de hatiye ku hikûmeta Kanadî planek dirust kiriye da ku di heyama sê salên bê de pêşwaziya melyon û 80,000 penaberên din bikin di nav wan de. Penaberên Sûriyê tenê di sala 2021 an de wê pêşwaziya 370,000 penaberî wê were kirin. Welatê Kanada yek ji welatên ku penaberên Sûrî xwe lê girtina ku tanha 286 penaber nasnameya niştecîbûna berdewam bi dest xwe ve anîne. Guhdar û şopînerên me hêja bultena demjimêr sê bi dawî hat. Spas bo şopandina we. Her şad û bextewer bin.